Temaşevanên hêja êvar baş hefte bi dema stûdyoyên Rûdawê li Hewlêrê îro bîstê meha yazdan e yekşeme dil bi xwîn dara me bulteneke nûçeyên ji we re pêşkêş dikim destpêkê ser nûçe. Balafirên şer yên Tirkiyê F-16 gelek deverên Rojavayê Kurdistanê bombebaran kirin. 29 kesan canê xwe ji dest dan, neh welatî jî birîndar bûn. Li Kobanê jî nexweşxaneya Covid 19 di êrişê de wêran bû. Ferq û cudabûn nekir navber cihê me eskerî û ê sivîl hemû der hedef girtin. Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî jî got, Tirkiyê di êrişên xwe de cudahî nexiste navbera cihên serbazî û cihên sivîl û ji xelkê xwest di dema bombabaranê de ji malên xwe dernekevin. Tirkiyê jî dibêje wê operasyonên wan berdewam bin. Hassas bir şekilde planlandı ve çok şükür başarılı bir şekilde de icra edildi. Tüm faaliyetlerimiz olduğu gibi bu harekatın da hem planlanmasında hem de icrasında masum insanlara ve çevreye zarar vermedik. Selamê. Allahu Ekber. Hêzên Tirkiyê dibêje li ser sînorê Ezaz û Kilisê ew rastî topbaranê hatine. Li gorî medyayê nêzîkî Enqerê jî di nava artêşa Tirkiyê de kuştî û birîndar çêbûne. Mondiyala 2022 ya cîhanê îro li Qeterê dest pê kir û lîstika vekirinê jî di navbera Ekwador û Qeterê bi xwe de ye. Di vê bultenê de em ê cihekî berfereh bidin êrişên îro yên Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê. Balafirên Tirkiyê yên şer F-16 derengê şeva derbasbûyî û îro serê sibê hejmarek cih li Rojavayê Kurdistanê bombebaran kirin. Di encamê de 29 welatiyên sivîl, şervanên HSD û serbazên hikûmeta Sûriyê canê xwe ji dest dan, neh welatî jî birîndar bûn. Lê ne Amerîka ne jî Rûsya heta niha li ser wê êrişa Tirkiyê tiştek negotine. Balafirên Tirkiyên şer gundê Teqil Beqil li başûrê Dêrîkê, bajarê Kobanê û gundê navçeyên Zirgan û Girê Spî yên Rojavayê Kurdistanê bombebaran kirin. HSD dibêje di wan êrişan de şervanekî wê 15 serbazên Sûriyê, du nobetdarên sayloya Dahr El Arab ya Zirganê, 11 welatiyên sivîl canê xwe ji dest dane û neh welatî jî birîndar bûne. Belê ew beşek ji dîmenên bombebarana balafirên Tirkiyê bûn. Di derbarê vê êrişê de Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî di axaftinek pêşkêş kir got ew naxwazin şerê Tirkiyê bikin lê ew bi her awahî ji şer re jî amade ne û ji xelkê xwest di dema bombebaranê de ji malên xwe dernekevin. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî dibêje Tirkiyê Di vê êrişiya xwe de cudahî nexistiye navbera cihên serbazî û cihên sivîl. Tirkiyê cihên serbazên Sûriyê jî bombebaran kir. Her wiha got, diyar e ku wê Tirkiye di êrişên xwe de berdewam be. Ji herêma Şehba de yanî Dêrikê gelek cî hedef girtin û ev êrişên dewam dikin. Di vê êrişê xwe de ferq û cudabûn nekir navber cihê me eskerî û ê sivîl hemû der hedef girtin. Heta ferq nekir navber cihên ku hêzê me lê hene û ê ku hêzê dewleta Sûriyê lê hene her der hedef hat girtin. Xuya dike gorî agahî me girtî wê ev êriş demeke din hîn dewam bikin. Bi rastî ti Têkilî vê êrişê bi ev bûyera a terorîst a ku li Îstanbulê hatî çêkirin nîne. Dinya alem gişkî dizane kî ev tu têkiliya hêzê me û heta em bêjin tu terefekî kurdî. Bi va bûyera a ku sivîl hedef girtin li Stenbolê nînin. Her kes vî vê dizane. Me jî berê bi şêwazekî fermî li wir de daxuyanî dan. Ev bûyer lîstokeke ya îstixbarata Tirkiyê ye û bi rê ev kesên girêdayî yan jî em bêjin çeteyên girêdayî dewleta Tirk bi rê wan hatiye kirine û ana jî dixwazin wê Vê herêmê sûcdar bikin yan jî hêzê me pê sûcdar bikin. Lê belê bira her kes zanibe kî ev êrişên ku niha li dar dikevin ev bû saleke cê re amadekarî wê têne kirin agahî me jê heye. Lê dewleta Tirk ev êrişa a Îstanbulê ji xwe re kire hicet û li ser vî esasî îro eva pêk anî hedefa xwe jî întîqamê ji gelê me bike. Întîqamê ji destkeftên ê va va herêmana da bike. Aramê vê herêmê xera bike, gel ji vê derkê vala bike û helbeten jî ew jî beşekî ji lîstokê a Erdogan e ji bona hilbijartinan e. Bira her kes zanibe êrişê vî rengî ti caran îrada me naşkêne û em bi ji berê jî hêza me Demeke berê de ev çend roj in ji va êrişan re amade bûn û ji ber vê jî em bawer nakin ku karibin zirarekî mezin bidin hêzê me. Lê belê ev êrîş wê zirarê bide her kesî. Tirkiye di heman demê de bi balafirên şer yên F-16 êrişî Rojavayê Kurdistanê kir û hejmarek navendên PKK'ê jî li Başûrê Kurdistanê bombebaran kir. Ew balafir ji ku derketibûn? Ji balafirxaneya Diyarbakirê firiyan û bombebaran kirin. Wezîrê Berevaniya Tirkiyê Hulusi Akar dibêje wan di êrişên xwe yên ku kirine de ziyan negihandine kesên bê sûc û êrişa wan li dijî terorîstan bûye li gor ku Hulusi Akar Wezîrê Berevaniya Tirkiyê dibêje lê di van êrişên balafirên Tirkiyê de gelek sivîl hatine kuştin û birîndar kirin. Gece yarısından itibaren. Îşev nîvê şevê me li bakurê Iraqê û bakurê Sûriyê ev operasyon dijî teroristan daye destpêkirin. Me bi awayekî hestiyar ev plan kir û spas bo Xwedê ku serkeftî ye. Di vê operasyonê de jî me bo zerar negihê kesên bêtawan û jîngehê hemû tedbîr wergirtine. Ev êrişa ku çêbû bi fermana Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan çêbû. Vîdeo heye ku Wezîrê Berevaniya Tirkiyê jî melûmatan dide wî. Yanî ev şer çawa diçe, ev êriş çawa diçin, ku derê hatine bombebarankirin. Vîdeo heye. Balafirên şer yên Tirkiyê êrişa ezmanî ya herî berfereh li dijî Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê pêk anîn. Êriş Ji Dêrikê, Dêrika Hemko heta bi Kobanê û navçeya Şehba li bakurê Sûriyê hate kirin. Di derbarê vê êrişê de Kadar Pîrê, Rêveberê Saziya Kurd Bê Sînor ji bernameya Çavê Sêyem a Radyoya Rûdawê re got, Tirkiye destûra vê êrişê ji Amerîka standiye. Li aliyê din Doktor Tariq Xêrkî, Cîgirê Serokê Şepêla Azadiya Kurdistanê ku beşeke ji Encûmena Kurdî ENKS'ê, ku di nava Îtîlafa Opozisyona Sûriyê de ye, dibêje êrişên Tirkiyê ne rewa ne, ne meşrû in, lê divê Kurd jî li siyaseta xwe vegerin. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan fermana êrîşkirina bo ser Rojavayê Kurdistanê dide Wezîrê Bergiriyê Hulusi Akar. Armancên destnîşankirî ji pêş kamereyan hatine nuxmandin. Ev jî dîmenên encamên wê fermanê ne li ser erda Rojavayê Kurdistanê ji Dêrikê heta Kobaniyê û navçeya Şehba li bakurê Sûriyê. Kadar Pîrê Rêveberê Saziya Kurd Bê Sînor ji bernameya Çavê Sêyem a Radyoya Rûdawê re got, Tirkiye destûra encamdana van êrîşan ji Amerîkayê wergirtiye. Mesela vê teqînê wek hicetek bi berî ev rûniştina a gi bû Qimetel Işrîn jê dibêjin gi Erdogan bi wê hişt gi yani wek dextekê bike ji ber gi Swêlo dest pê kir got em eza Amerîkiya qebûl nakin wek mesaj dişand ji Amerîkiya re nûka bi me rûnên û hişt gi ew rûniştina di orta Erdogan û Biden bibe gi ez bê di wir Erdogan mesela izin stand gi êrîşekê bike ew jî ji bo mesela Întîxabatê gi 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 sala bê di meha şeşa de tên gi Tirk haziriya xwe Erdogan haziriya xwe jê dike. Doktor Tariq Xêrkî, Cîgirê Serokê Şepêla Azadiya Kurdistanî ku beşeke ji ENKS û Hevpeymaniya Îtîlafa Opozisyona Sûriyê ji heman bernameyê re got, Êrîşên Tirkiyê ne rewa ne, lê divê Kurd jî li siyaseta xwe vegerin. Berî çend rojekî xwepêşandanek hat kirin li Qamişlo. Ez nizan armanca vê xwepêşandanê di vê demê de û ew sîmbolên li pkk jî hat tê de hatibû xuyakirin xuya heta derecekê gelekî bilind bandora li pkk li ser em bêjin rêveberiyê û li ser qesedê jî heye ew wek dê xuyakirin em bêjin belkî dem ne dema wê bû bila bê xuyakirin. Dîsa ji çareserî tenê ya diyaloga kurdî-kurdî bero pêş biçe û bigê em ê bijin encamekî baş. Li gor amarên herî dawî, di encama êrîşên asmanî yên Tirkiyê de 29 kes bûne qurbanî. Tenê li herêma Dêrikê 11 sivîl şehîd bûne. Di êrîşan de 15 serbazên hikûmeta Sûriyê jî hatine kuştin, her wiha neh kes birîndar bûne.